Jiyannameya helbestvanê mezin Nalî. Navê Nalî Mela Xidir e, kurê Ehmed Şawîsê Alî Begê Mîkaîlî ye. Mîkaîl êke ji îcaxên eşîreta Caf. Li gundê Xakuxol li deşta Şarezûrê li sala 1800 ê zayînî ji dayik bûye. Bo xwendinê çûye Qeredax û paşan feqiyetî li Silêmaniyê li xaneqaya Mewlana temam kiriye û îcaza melayetiyê wergirtiye. Nalî bi çavê xwe lûtka geşesendin û pêşkeftina fermanrewayiya Baban dîtiye. Demê çûye hecê û li rêka vegeriyanê li Şamê guh li deng û basê ji navçûna mîrnişîna Baban û hêrişa Osmaniyan û dagîrkirina Silêmaniyê dibît. Vê ca biryar li wêrê ji daxa niştîmaniyê û dûrî welat li sala 1873 giyanê xwe ji dest didet û wexer diket. Berhemên wî, wek me gotî renge ji layê ruxsarê ve hûzanên Nalî bi hûzana nî nehêne danan, yan bi dîmenekê dî yê edebiyatên klasîkiya kurdî bihête niyasîn ku bi şêwê kirmanciya jûrî li sedê hevdê geşe kiriye, yan belke hindek bi wêneyekê kurdiyê şe'ra klasîkiya rojhelatî bibînin û niyatiyê têdane bînin. Lê eve hemî ji rastiyê di dûr in. Nalî eger hîç nekirbît, hêz û şiyanên berfireh û bi dahênana zimanê kurdî di derbirînê de derêxistiye û di nav zimanê kurdî de bi pît û mukimiya peyvên diyalekta xwe bi rengekê wesa nîşa da ku bibîte binaxê êkgirtina zimanê edebiyê kurdî. Peyvê gelek caran li nik Nalî zor raman hebûyne. Wek hemî şairên klasîzmên cîhanî xerîkê wişekariye û xemlandina peyvan e û bi çendîn ramanan bi kar înayne. Lê eger ev wişekariye li nik hozanvanên dî cûre dîmenekê şiyanên edebiyê wan yan edebiyatê giştî bît û li nik wan rêkeka demborandinê bît, ev e li nik Nalî mebest û ramaneka kurtir û asoyekê berfirehtir heye û ji vî alî Nalî nizîkî edebiyatên vî serdemî dibît. Nalî ku hûzanvanê rojên pêşveçûna mîrnişîna Baban e, agehdarî hemî bizav û giyanê derûnê komelgeha wî serdemiya Silêmaniyê bûye û berefyekxistin û rêkxistina Kurdistanê bûye. Evî hûzanvanê rêber wek wî viyayî bi peyva kurdî bi binaxê peyva devera xwe xizmeta vê pêşveçûnê kiriye û bi evan peyvan bigehîte dûrtirîn sinûrên Kurdistanê. Eger ev rûke em hindek dîmen û peyv û ramanên hûzana Nalî bi kevnatî bizanîn, çunke li piştî wî gelek hatîne dûbarekirin, lê ew di demê xwe hemî dunî bûn, wek her serdemekî. Demê bereyê kevin û bi çavekê seyr û nerazî bûn temaşey tiştê nûî dikin, li rojanên Nalî jî gelek kesan bi nerewayî û bi hêbetî temaşey evî rengê şe'ra nî û vî zimanê nî kirîne. Yan li nik wan ya seyr bû.